Belê a rast dem baş silav û rêz ji yekê vê mehê va wate ev heft roj in piştî ku Rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyê banga seferberiyê li seranserî her heft kantonan ragihand, welatiyên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di çarçoveya rihê şerê gelê şoreşgerî û di heman demê de di çarçoveya bangewaziya seferberiya giştî ya Rêveberiya Xweser bi rastî ji her kesî bigire li seranserî her heft kantonan welatî seferber bûne. Ji zarokan, ji ciwanan, ji kesên navsere, ji kal û pîran her kes ji bûna pêşwazîkirina xwişk û birayên xwe yên Efrîn, Til Rifet û Şehbayê seferber bûne. Em jî niha li bajarê Amûdê ne, em li kêleka şaredariyê ne. Li vê derê weke xelkên bajarê Amûdê û di heman demê de bi sponseriya Meclîsa Gel ya bajêr konekî alîkariyê ji bûna komkirina alîkariyan ji bûna koçberên Efrîn, Şehba û di heman demê de Til Rifet de li vê derê weke me gotî li li sûka bajarê Amûdê danîne. Ev heft roj in bi sedan welatiyên bajêr tên serdana vî konî dikin û her kes li gorî karîn û şiyanên xwe yanî Ewan alîkariyan pêşkêş dike. Îcar piştî ku alîkarî tên pêşkêşkirin li vê derê ji weke Meclîsa Gel ya Bajêr piştî ku xaniyan ji koçberan re peyda dike îcar wana jî li ser wan xaniyan dabeş dike û di heman demê de temamê alîkariyan bo wan pêşkêş dike. Ji bona ku em zêdetir agahiyan nas bikin heta niha çiqas koçber li vê derê li bajarê Amûdê berê xwe dane li vê derê û li ser malan hatine bicihkirin û di heman demê de çi alîkarî bo wan tên pêşkêşkirin birêz Mira Zoro endama Komîteya Pêşwazîkirina Koçberên Efrîn û Şehbayê li gel me ye. Birêz eger hûn kerem bikin bên vê derê em gelek spas dikin. Ev heft roj in bê guman hûn jî di nava seferberiyeke giştî de ne. Em taybet dixwazin wê yekê ji we nas bikin. Ta niha Çiqas koçber li bajarê Amûdê hatine bicihkirin û we çi alîkarî bo wan pêşkêş kirine? Xwedê ji bo hatina penabera xelkê me ne ji xwe em nabên penaber in. Xelkê Kurd in ê ê Şehbanê ê Til Rifet in ê ev ê hatinê wek istinfar yanî Li Amûdê jî hatiyî kirin her yek ser kar û her yek di nav hewldana de yî û her yek karê xwe dike. Hin parastina bajêr ciwan dikin û hêzê me cewherî dikin û hin jî endamê me nî komîna û mecalisa giş bi hev re me lijne çêkirine ew jî li alîkariyê nav milet digere û milet texsîr nake yanî milet dişîne. Bes ji bo hejmara Ê guhatinê, hevalê me nî guhatinê bi Xwedê bi seda yanî tên ji war xanî jî gelê Amûdê jî texsîr nake berê nav û dengê Amûdê heye ji ber giştên ew tên ser Facebooka bela kirine him gund her çar xetê me û Medîne Amûdê jî li ser Facebooka ji bela kirine êk xaniyê wan vala hene êk qebûyê wan vala hene êk şiqê wan vala hene hemî danê û gişt jî lê tê bi cî kirin. Û him Meclisa Sihab karê xwe radibî ji bo tedawiya zaroka, him şîrê wa tên peydakirin, hin jî pêdiviyê wa yê jiyanê ku xwe pê biparêzin wek cil û berg û û livîn û ev tiştana ji giş tên komkirin. Me di cî jî di mistewdeh jî vala kirine ew jî ji bo ku ev lê bi kom bibin û piştre ê ku ji wan lazim bibe herin ji wê de bînin ew jî lijne ser sekinê. Û kon jî ji xwe me vegirtî li ji navbûn kon jî li vê derê yê ê go bê wê navê xwe li vir binivisînê wilo wek agahî tensîq xurt di orta milet û meclisa bajêr de heye a a Amûdê ser vî asasî ev kar tê meşandin û em ji gelê xwe re texsîr nakin.